Êvara we xweş bînerên Çarpel Medya hûn tev bi xêr hatine carekî din de ji bo bernama Panorama Heftê ya taybet. Îşev mêvanê min rêzdar Serokê Giştî ya Partiya Azadiya Kurdistanê rêzdar Mistefa Ozçelîk e. Em ê li gel Mistefa Ozçelîk bûyerên rojevê yên giring ku di rojeva Kurda de û her wiha der û dor li Tirkiye û Îran û Sûriye û Iraqê de em ê li ser wana rawestin. Bi taybet em ê helbet hilbijartinên li Tirkiye, rûdawên teze û li Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê çi dibe, em ê bi giranî li ser wî bisekinin. Rêzdar Mistefa Ozçelîk, hûn bi xêr hatine, Serokê Giştî yê Partiya Azadiya Kurdistanê. Saxbî, gelek spas Kek Mîrza, spasiya cenabê te, spasiya hemû xebatkarên Çarpel Medyayê dikim û rêz û silavê xwe pêşkêşî hemû temaşevanên me dikim. Belê, em jî gelek spas dikin ji ber ku eva çend car e cenabê te beşdarî bernamên Çarpel Medyayê bûye û cara ha jî te me neşkênan, tu bûyî mêvanê me. Em carek din spasê cenabê te dikin û em ji bo beşdaran jî bi xêrhatinê bidine wan û bêjin bi pirs û şîrovê wan, têbiniyê wan ew ê bernama me dewlemendtir be. Bira qet ewk nekin, pirsê xwe jî ji me re binivîsînin. Heta ku em bikaribin em ê bersiva pirsa jî bidin û em derbazê bernamê dibin. Rêzdar Mistefa Ozçelîk, hûn dizanin wextê her carekî helbet problema Kurda û li Tirkiyê eva 100 sal e dewam dike. Lê her carekî ku hilbijartin tê atmosfer bilind dibe, Kurd têne bîra hinek kesa û li ser Kurda û bi giştî li ser demokrasiyê, li ser pêşve birina ewkê dewleta Tirkiyê gelek tişt têne rojevê û têne axaftin. Lê ev car hinekî ji carên din guhertîtir bûye ku iqtidara niha ku ji AKP û MHP pêk tê di binî de çiqasa hest û helwestê dewleta Tirkiyê heye ew jî pê re ye. Lê ev car hilbijartin bi awakî din e. Hikûmeta nû û serokkomarê nû hem bi êrîşên derve û hem jî bi êrîşên hundir dixwazin atmosferekî bi awakî awarte derbixin pêk bînin. Di vî qonaxî de sê tiştên giring çêbûne. Yekê jê ku ev cara koalîsyon çêbûne wekî koalîsyona millî, koalîsyona cumhur, koalîsyona maf û azadiyê û koalîsyonên din jî bi rê dane. Îca niha dixwazin ji wan koalîsyona di nav Kurda da jî çêbikin bi destên partiyên Tirkiyê helbet. Lê Tirk Kurd di vî alî de li ku ne çi ne em ê behsa wan jî bikin û di vir de carekî din dest her carek eva 42 sal e ji piştî cunta Tirkiyê ê 1980 vir de ku destûrekî bingehîn Tirkiyê hate guhertin ev destûr heta niha ev qanûnên ku di wê de hatine heta niha bi rê dane û bi kêrê ew iqtidarên ku hatine hemî jî wî bi rê ve birine her carekî ku hatiye hilbijartinê xwestine wî biguherin êcar guhertin jî çiqasa çêbiye heta niha ew kê wî tune lê cara ha dîsa ji hemî aliya ve dibêjin em ê destûrê biguherin. Cenabê we ku ev destûra 40 sal e ku li bengeha wî li ser tunekirina maf û azadî û demokrasiyê taybet mafên Kurdan e. Ev gotinên ha çi tîne bîra û çi dibêje ji we re? Belê niha beriya ku ez bersîva vê pirsa we bidim gelek cara em di wek bernameyan de û di nivîs û daxuyaniyê xwe de wek pak em behsa rêbazek xwe dikin rêbazek ku ji çar nigên esasî pêk tê em ji destpêka pakê heta niha em dibêjin li Bakurê Kurdistanê yên wek bername û siyaset û rêbaza xebatê. û şêweyê têkoşînê û nêrîna li dinyê nêzî hev an wek hev divê nav yek partiyê cî bistînin. Yên nikaribin bibin yek bila hevkarî û tifaqa bikin, yên nikaribin hevkariya bikin bila di nav diyalogê de bin, yên nikaribin diyalogê jî bikin bila dijminatiya hev nekin. No ev gotina me carna ji aliyê hinek heval û nas û dostên me bi vî hawî ji me re dibêjin gazinda dikin hinek. Dibêjin ya ev gelo her hemû behsa yekitiya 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 dikin gelo ev nabe sebeb ku wek hûn xwe zeîf dibînin û ji ber wê hûn pir zêde behsa yekitiya dikin. Ez vî warî de ewliya dixwazim piçekî Fermo. Belê. Niha Partiya Azadiya Kurdistanê gava ku ev xebata da ber xwe ji bo damezrandina partiyeke nû her wê tespîtê bi rê ket got Ku dinya hatî guhertin, civata Kurdistanê hatî guhertin û ew rê fikr û siyasetên ku di dema şerê sar de di nava Kurda de cî girtibû, gelekê wê bingehê xwe çi ji şerdên navxweyî çi şerdên navneteweyî bingehê xwe wenda kirinin û ji ber wê formatê nû çêbûnin. Ji ber van formatê nû û ji ber hişmendiya ku piştî têkçûna sîstema dubiloqî û ev sosyolojiya Kurdistanê, rewşa wê, nifşên nû yên Kurdistanê vana giş me re da ber hev. Em me got ku bi kultureke nû, partiyek, siyaseteke nû lazim e. Pak vî hawî bi rê ket û ji ber wê jî me got em êdî ew kesên ku berê ji tradîsyonên Bakurê Kurdistanê yên berê di wan şerdên wê demê de ji hev cuda bibûn, îro em dibînin ku 70% fikr û siyaseta wan nêzî hev in. Êdî pêwîstî pê tune ku em dîsa rabin ji nû ve li ser navê Kûkê, li ser navê Dedeqadê, Rizgarî, Ala Rizgarî, PSK, Kawa, Têkoşîn, QDP em rabin ser navê vana ji nû ve bivêjin ka em ê va rêxistina zindî bikin. Ji ber ku ew fikr û siyasetên di demê 75 û 80 yî, 70 û 80 yî de Gelekê wan ji holê rabibûn. Êdî ew kesê ku piraniya ji va tradisyona dihatin fikr û siyasetê wan nêzî hev bibû û ji bo wê jî me got terîfek nû lazim e. Ev terîf jî ew e ku partiyek neteweyî, demokrat, kurdistanî, azadîxwaz karibin vê potansiyela heyî, ew kadrên heyî û nifşên nû bixin nav yek hewzê û bimeşînin. Bi vê fikrê û bi vê rêbazê em bi rê ketin. Û bi ya me ev rast bû û îro jî a rast ev e. Tu sebeb tune ku em rabin li ser navê rêxistinek berê wek wa formatna em ji nû ve wî wê hişmendiyê em bi rê kevin. Heger tu bibêje ez ji filan tradisyonê partiya min jî dewama wê û va ez ji wê mim, tê wê maneyê ku tu rê li ber tradisyonê dî digirî, tu rê li ber kadrê dî digirî, heta heta tu rê li ber kadrê nû, kesê nû jî digirî ku ew kesê vê bikeve nav te, divê tarîxekê ji te dest pê bike. Tu A bi, tu B bi, tu C bi. Ji ber wê, ji ber wê tarîfek nû lazim bû, pak Nîşana wê tarîfa nû ya siyasetê ye. Îro jî em li ser wê rêbaza xwe nin. Em çaxa dibêjin ew ê ku nêzî hev in, wek hev in divê bibin yek, ev îhtiyacek e û ev pêwîstiya ku em tînin ziman ne ji ber zeîfiya me ye, ji ber îhtiyaca miletê me yê, welatê me ye em tînin zimanê xwe. Yanî gava ku tu an malbata te, zarokê te hinekî te nexweş bin û tu wan bibe, bixwaze bibe dixtor, çi nexweşî be û tu bixwaze tedawiya wan bike, ev ne wê manê ku tu bi xwe lawaz î, tu nikarî tişkî bike. Na, her tişt rê û rêbazê wê heye. Ya di jî gelek cara destpêka me ev xebat dest pê kirê jî. Gelek hevalê me bi xwe jî, nas û dostê me ya û tiştê wenî gelek hatî ceribandin û ji ber wê bi ser neketinin û hûn jî yanî belasebe wexta xwe va tişna nekujin. Tiştê wenî dihat gotin. Em me va jî rast nedît zaten. Yanî heger tu dibînî yek nexweş e û rewşa wî xerab e û rojê du sê pakêt cixare dikişîne û tu her carê jê bivêje cixarê nekişîne, here cem dixtor, tedawî bivîne, ev neyê wê manê tu xeletiya kê dike. Ev neyê wê manê ku her carê çaxa sê meha carekê tu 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 ji viyar bibe ya tu bibe dixtor tu xeletiya kê dike. Na ev tu. Tu ji bo ku ew însan karibe jiyana xwe berdewam bike tu vî tiştî dibêjin. Ji ber wê îro ku çaxa pak behsa partiyek ku Neteweyî Demokrat Kurdistanî dike û bi hemû ew tradisyonên ku berê hebûn li keda wan xwedî derdikevin li ser wê kedê û li gor daxwazên miletê me îro û bi hişmendiya nifşa nû vana gişa dixwaze bike yek û projak nû dide ber miletê me eva îro jî pêwîstiya ke û ev ne kêmayiyek e ev îhtiyacek e. Çawa ku partiyeke xurt îro jî îhtiyac e û divê em daîmî daîmî li ser vê ya israr bin, tifaqek neteweyî Kurdistanî jî wa ye. Yanî gava ku em behsa rizgarî û azadî û serxwebûna miletekî, welatekî dikin, ev ne bi îşê partiyekê ye, ev îşê miletekî ye, welatekî ye, pêkhateyên wê ne, aliyên siyasî giş divê destê xwe bidin hev tifaqekê bikin. Ha heger ew aliyên ku em behs dikin tifaqê nekin, ne ew ê manê me dev ji vê fikra xwe berdin. Em ê bi israr li dû vê fikra xwe bin, li dû vê siyaseta xwe bin. Ji ber wê jî hem avakirina partiyeke neteweyî demokrat Kurdistanî azadîxwaz pêwîstiyek e û divê em bi israr bin. Ev ne îşkî demkî bû wele wê demê me xwest û hema wayî nebû em dev jê berdin. Na, ev meşek e û vê meşê jî de divê em li gor ewa nû, li gor îhtiyacên nû ê navxweyî û derve jî em bidin ber çava, em vê fikra xwe timî zindî bikin, nû bikin û heger me lê nerî bi filan şêweyê nebû şêweyek dî, şêweyek dî nebû yeka dî. Divê her em li ser vê meselê israr bin û ji bo tifaqa neteweyî Kurdistanî jî divê em tu carî jê newestin. Ev îhtiyaca miletê me ye. Serva me ev ne nîşana zeîfiyekê ye. Bi eslê xwe bi nîşana bi xwe bawerbûnê ye, nîşana îhtiyaca miletê me ye. Pakê gelek cara çaxa em dibêjin navê pakê an serokê pakê ne xeta sor e, em ji bo çi vê dibêjin? Em dê fermo werin. Werin em xelkê me, miletê me ji me alternatîfek motoreke xurt dixwaze. Dibêje ew ê ku wek hev in hûn pênc, şeş, heft grûb hûn eynî tiştî dibê hûn eynî tiştî dikin. Ma ne heyf e, ne luks e ku hûn cuda cuda nin. Xelk jî vê ji me dixwaze û em jî vê tespîtê dikin. Ji bo wê jî ev ne kêmayiyek e. Tam eksê wê her tim divê em li ser vê rêbaza xwe bimeşin. Pak partiya hemû ew kadro yên Kurdistanî, neteweyî, azadîxwaz yên hemû tradîsyonên ku berê çêbûnin, partiya nifşê nû ye, partiya dahatûyê ye. Em li ser vê hişmendiyê divê li meseleyê binerin û ji bo wê jî, ji bo wê jî hûn dîqat bikin eva heşt sal e pak vana diparêzin û belkî jî xêndî pakê jî yanî ê di vê çerçewê de, di vê perspektîfê de meselê bi israr diparêze, jê bawer e jî hema hema em dibînin kes tune yî ew jî kêmayiyak e. Lê em dev jê bernadin. Em dev ji vê fikra xwe bernadin. Divê li Bakurê Kurdistanê ev hişmendî pêş keve. Ji ber wî em ba hemû ew kadreyên ku çi destpêka pakê de li nav pakê bûn, çi ji derveyî pakê manin, ewla ewil em dibêjin werin em bi hevdu re vê fikrê xurt bikin. Em vê projeyê xurt bikin. Em li pakê xwedî derkevin. Heger em li vê fikr û siyaseta pakê xwedî derkevin û em bikaribin ew ê ku wek pakê ne, nêzî pakê ne jî em herin bi hevdu re em herin li deriyê wan xine bibêjin werin heyf e ku em bi vî hawî cuda nin, ez bawer dikim em ê rengê siyaseta Bakurê Kurdistanê jî biguherin. Niha gelek caran behsa tifaqê netewî dikin, Kurdistanî dikin li Bakur. Lê gava ku ew ê ku wek hev in, Hema hema gerek nav yek partiyê cî bistînin rabin dikan û konên cuda cuda vekin û vî werem tifaqa netewî çêbikinê ew hêzê belav dike zeîf dike. Ji bo wê jî tifaqa netewî jî bi partiyeke neteweyî Kurdistanî xurt, azadîxwaz xurt dikare bê hûnandin û dikare hîn zûtir û xweştir pêk bê. Li ser vê hişmendiyê îro li Bakurê Kurdistanê rast e. Niha dîsa wek dibêje heger ewa gotinê dibêjin bazara hilbijartinê dîsa vebûye. Niha em em divê bizanibin em em behsa çi dikin. Em Partiya Azadî ya Kurdan Kurdistanê ya ji partiyên neteweyî Kurdistanî yên dî em behsa çi dikin? Em behsa azadiya welatekî, miletekî dikin. Em behsa doza azadiyê, rizgariyê, serxwebûnê, mafê çarenûsiyê em behsa miletê xwe dikin. Heger wa be divê esasê mesela me, rûniştina me, rêbaza me li ser vê bê hûnandin. Û hemû tiştên ku em ê bidin ber xwe jî, çi taktîkên rojane, çi taktîkên siyasetê, giş divê li dor li gor vê projeyê bê meşandin. Em çawa behsa azadiya Kurdistanê, mafê çarnûsiyê û îro em behsa federaliyakê dikin, helbette ku ji ji mafê zimanê kurdî bigirin hemû mafê neteweyî, kulturî, demokratîk yê kurda, yê miletê kurd divê em bi israr li wê jî xwedî derkevin û em dibêjin îro, niha divê vana bi cî bibin. Em vana hewaleyî, tecîlî demek ku şoreşê, piştî şoreşê nekin. Bi vê perspektîfê gav meselê binerin. Ewleew li Bakurê Kurdistanê îhtiyaca esasî îro avakirina navendek, platformek, hevkariyek, bloqek ka navê wê çi dibe bila bibe, hevkariyek, destpêka tifaqeke neteweyî, demokratîk, Kurdistanî. Îro îhtiyaca me esasî ev e. Û ev jî kîn in? Ew ê ku hebûna miletê Kurd û Kurdistanê û statuyeke siyasî, cografî, millî ji bo Kurda diparêzin, ji bo Kurdistanê diparêzin, ala Kurdistanê û nirxên Kurdistanê qebûl dikin û hemû pêkhateyên Kurdistanê ê Bakurê Kurdistanê rêzê li wan digirin û mafê wan diparêzin. Li ser vê çerçewa esasî divê em bi israr û bi demek hîn zûtir di vî warî de destpêka ew ê bikin, hevkariyekê bikin. Ev hevkarî dikare bibe gava yekem ji bo bereyek an cepheyek an an navendek îtifaqek Kurdistanî ya stratejîk mayinde. Ev pir muhîm e. Heger em li ser vê rêbazê bên cem hev wê gavê em ê ji bo mafên ew daxwazên acîl ê miletê Kurd ku îro em dixwazin di qanûna bingehîn a Tirkiyê de cî bistînin, em ê bikaribin ji bo wê jî hewlek hîn aktîftir û hîn bihêztir bavîjin û helbette em ê bikaribin di demê hilbijartina jî hîn bi serûberî, hîn bi perspektîfek neteweyî û ne li gor berjewendiyên rojane em ê siyasetekê danin. Li ser vê çerçeveyê heger em li meselê binerin, îro em dibînin li Tirkiyê Tifaqa Cumhur heye, Tifaqa Milet heye û xênî Tifaqa Milet esasê xwe bûye êdî partiyên maseya şeşalî. Êdî ew şeş partî ji bo destûreke nû, qanûna bingehîneke nû dixebitin û wêya jî dibêjin sîstema parlamenterî ya bi hêzkirî, ya xurtkirî. Em ê qanûna bingehîna nû li ser wê ava bikin. Hûn dizanin çend roj berê jî esasên vê 84 prensîbên vê qanûna bingehîna ku ew pêşniyar dikin ji raya giştî re eşkere kirin, yek kelîme ji bo Kurda têr tune ye. Yanî ne hebûna Kurda, ne zimanê Kurdî, Kurd tune nin di wê bernameyê de. Behsa hindek gavên demokrasiyê dikin û mesela hilbijartina û mesela dadweriyê û meselên belediya û ewana dikin. Helbette yanî ev gavên tên gotin em tune nahesibînin. Lê diyar e ku 99 salê dewleta Tirkiyê îspat kirî ku heta ji bo Kurda, ji bo mafê Kurda gav nêavîtin, ji bo ku ew mafên acîl û her guhere ji bo azadiya Kurda rê nêvekirin li Tirkiyê demokrasî bi cî nabe, riya demokrasiyê jî venabe. Ev aliyên ku şeş partiyên ku ev mesele ev qanûna bingehîna nû pêşniyar kirinin, her li ser rêbaza xwe berênin, li ser wê rêbaza ku dewleta Tirkiyê hatî damezrandin, li ser wê rêbazê dimeşin. Ey Îtifaqa Cumhur, AKP û MHP jî bi xwe divên pirsa Kurd tune ye, nemaye li Tirkiyê, me hal kiriye. Di vê ewê de, di vê atmosferê de mesele çi ye? Yanî dewleta Tirkiyê bi vê desthilatdariya AK Partiyê a van Salên dawiyê bi taybetî di aliyê aborî de, di aliyê siyasî de, têkiliyê navnetewî de, civakî de, di mesela Kurda de, di gelek mesela de xetimiye. Ev xetimandin hatî astekê ku beşekî dewleta Tirkiyê êdî ji vê ditirse, dibêje dikare ev xetimandina bibe sebeb ku dewleta Tirkiyê zerarek mezin bibîne, heta têkçûnên mezin çêbe, heta ji bo mesela Kurda kare êdî ben ji destê me bifilite. Ji bo wê tifaqa evê şeş partiya a hatî danîn, ew jî dibêjin em ê dewleta xwe ji nû ve organîze bikin, em ê nehêlin dewleta me têk biçe, em ê nehêlin ev krîzên heyî bibe sebeb ku zerarek mezin bigihêje dewleta me. Ew jî va partiyên şeş partiya. Ev bername dane ber xwe. Her du jî dixwazin dewleta xwe biparêzin. Her du jî dibên em xwediyê dewleta xwe nin, em baştir dikin. Yek jî dibêje ji êdîr dibên na te wa kirî ku ev krîz bûyî sebebê ku dewleta me dikare zererek mezin bîne. Niha di vê atmosferê û di vî wêneyî de divê Kurd çi bikin? A muhîm ew e. Ha li gel vê hûn dizanin HDP jî li gel pênc partiyên partî û însiyatîf dezgehên çepên Tirka Îtîfaqa Ked û Azadiyê îlan kir. Ewan jî tabî ewa xwe danînin, deklarasyonek belav kirin, divê em ê bixebitin. Di wê deklarasyonê jî heger em lê binerin, bi rastî jî ji bo tarîfa pirsa Kurd, pirsa Kurdistanê, çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê, miletê Kurd, heqê wan, mafê wan ê kolektîf tu tişt tune ye. Dibêjin mafên ewrensel yên nasnameya em ê bi cî bînin û mafê ziman em ê bi cî bînin. Ey çi yê wana û em ê pirsa Kurd bi riyên aştiyane û demokratîk çareser bikin. Bi rastî ew jî bernamek, deklarasyonek pir şêlû, pir ku bi peyvên gilover hatinin çêkirin. Ey di vê wêneyê de gava em li vê binerin, wê gavê tê çi manê? Divê aliyê Kurda vana gişa binirxîne, vê rewşê gişî binirxîne û bibêjin divê em wek terefekî xwe bihûnin. Yanî aliyê Kurd, aliyê Kurdistanî ne beş bo mesela hilbijartinê ye. Yek wek me got tifaqek stratejîk neteweyî Kurdistanî divê bê avakirin. Ji bo vê gav bê avîtin ya duda hûn dizanin pak PSK û TDK Tevger ji bona daxwazên acîl ê miletê Kurd xebatek dest pê kiriye. Divê li gel vê li gel vê ev hêzên neteweyî Kurdistanî bikaribin bi dor û berek berfireh ji bo ev daxwazên acîl ê Kurda jî bikevin rojevê û di guhertinan di guhertinên destûrê de jî qanûna bingehîn jî de em bikaribin vana bînin rojevê û em em zextê li her du aliyên dest partiyên dewleta Tirkiyê re bikin ku di qanûna bingehîn de bi cî bikin. Ji bo wê jî divê Kurd hêza xwe bikin yek. Yanî xebatek gelek ew jêr lazim e. Îde em ana hatî wê rewşê ku îşte hilbijartin pênc şeş mehek mayî û dîsa hinek ew germ dibin û ka em ê ji bo hilbijartinê çi bikin. Me berê jî dît û bi rastî divê em bi tiştan nelîzin. Niha her carê ew bêjin ev referandûm e, ev ev nizam çi ne hewce ye, ne hewce em em meselê xwe saw bikin. Nîhayeta vê meselê rewşa me heyî de û bi vî halê xwe heger heger em Kurd bi milyonan Kurd karibin destê xwe bidin hev, herî zêde herî zêde piştî hilbijartina di qanûna guhertinên qanûna bingehîn de em dikarin nasnameya Kurdî zimanê Kurdî bi wan bidin qebûlkirin ew jî bi xebatek gelek rêk û pêr û pêk û girseyî be. Madem wa ye em meselê jî nîn erê mesela erê nayê û dawiya dinyê ye na hilbijartinekê çêbivê û ji her da yekê bibin desthilat em bikaribin hêza xwe bikin yek em tesîrê li vê pêvajoyê bikin yanî û ev ew ê dewam bibe. Yanî ev zimanê kurdî û nasnama kurdî bê qebûlkirin jî û di di qanûna bingehîn de ne gavên demokratîk bê avîtin jî ev ev ne wê manê ku ew ê demokrasî bê avakirin ne wê manê ku ew ê pirsa kurd bê çareserkirin. Divê em piçekî bi ew bi bi sebir bi eqlekî sakîn li meselê binerin. Em kurda nexin wê atmosferê. Niha HDP bi xwe hûn dizanin tifaqek e esas HDP bi xwe di nava xwe de DBP û pênc partî û grûbên çepên Tirka HDP ava kirine. Bi xwe tifaqek e û divê em em tifaqek Tirkiyeyî nin, partiyek Tirkiyeyî nin. Rabûnin li gel vê îde bi pênc partî û rêxistinên Tirkiyeyî dîsa tifaqek dî çêkirin. Keda Tifaqa Ked û Azadiyê. Yanî DBP, DBP rabûye bi deh grûbên çepê Tirka re tifaqek çêkiriye û tifaqa Tirkiyeyî datînin. Baş e 6 milyon Kurd dengê xwe didin HDP'yê. Li cihê vê, li şûna vê, ma ne a maqûl ew e ku HDP dev ji wa gotina û va awa berdin ne HDP din, DBP jî. Yanî dev ji van gotina berdin li miletê Kurd guhdarî bikin. Ew Kurdên ku dengê xwe didin HDP'ê Ne ku ji ber ku ew Tirkiyeyî ye, ne ku ji ber ku ew bi çepê Tirka re vê tifaqê tesdîq dikin. Na, dibêjin bila ev mesele bi riyên aştiyane siyasî bê çareserkirin. Dibêjin ew bi çavê xwe di gelekê wan HDP wek aliyê Kurda dibînin ji bo wê dengê xwe didinê lê mixapin siyaset û pratîka HDP ne li gor vêya ye. Li şûna vê HDP. Niha bi deh partiyên çepê Tirka re tifaqê dike û ew ê rabe di hilbijartina 60% 65 parlamenterê xwe kontenjana bidin vana. Ma şûna vêya ew 6 milyon Kurdên ku dengê xwe didinê, tu HDP wek HDP partiyek Tirkiyeyê jî be, li Kurda vegere. Ew 6 milyonê dengê xwe didin te here bi eşîra re bipeyve, bi karsaza re bipeyve, bi kesayetên dîndar bipeyvin, bi malbata re bipeyve, bi partiyên siyasî û dezgehên sivîl re bipeyve, bi xelkê re bipeyve, bi civata Kurd li hevkirî ewekê çêbike, dê hîn maqûltir û baştir ba. Lê mixabin, mixabin wan nabe. Ew ê bi aliyê Tirkiyeyî re wek çerçeve ew bikin, paşê ew bên çend partiyên Tirk Kurda jî bi dora xwe din ew ê me Tifaqa Kurdistanê çêkiriye. Baş e, ma HDP di 2018 jî teklîfî PAKê kir, got werin em ê bi hev re Tifaqa Kurdistanî çêkin. Me wê çaxa ji wan got, madem hûn partiyê Tirkiyeyî nin, hûn çima xwe dixin pêşeng û an pêkhateyek Tifaqa Kurdistanî? Hûn di aliyê Tirkiyeyî bin xebata xwe dûr bimeşînin, bihêlin bira Kurdistanî jî li ser bernamayek xwe yî stratejîk û ya rojane bike yek û xebatekê bimeşînin, bi partiyên Tirkiyeyî tifaqên Kurdistanî neyê avakirin. Mixabin di vir jî di hîna jî Ew du sê roje ev em dibînin ku ev hevdîtin çê dibin, dixwe HDP dixwaze her part tifaqên Kurdistanê çêke. Bi HDP û bi vê siyaseta ku HDP dimeşînin partiyên tifaqa Kurdistanê çênabe. Em bi xwe wek pak em ana bi HDP re di platforma zimanê Kurdî de ne ji bo zimanê Kurdî. Ji bo zimanê Kurdî, ji bo nasnama Kurdî, ji bo mafên Kurda HDP bi Huda Par bi kîja partiya bi çi gavê bavîjin em hazir in wan hevkariyê û kar bikin. Lê divê em tişta têkel nekin. Yanî wek ew ê bûye. Ya dixwaz bibûrin em piçek em mesele dirêj kir ji ber çi dixwazim em zelal bikin. Niha di damezrandina dema damezrandina dewleta Tirkiyê de Kemalîstan û bi taybetî jî Atatürk Mustafa Kemal Atatürk bi xwe bi peywendiyê xwe Sovyetê piçek jî Cumhuriyet dewlet dewleta xwe ava kir. Di wê demê de didît yanî dikarê hindekî çep û komünîst û ew partiyekê ava bikin û paşê serê wan bibe bela rabû biryar stend. Atatürk bi xwe biryar stend partiya komünîst firqeya komünîst a Tirkiye ava kir. Û bi qadirê xwe ava kir. Piştî demekê yanî got komünîst jî bigot ez ê ava bikim. Piştî demekê ew feshe kir. Di sala 1930 de lê nerî ew îdara CHP ya yek partîtiyê di nava xelkê de nerehetiyê çêdike û dinya jî Ewropî jî dixwazin gavên demokratîzekirinê û ew bê avîtin rabûn bi navê Serbest Cumhuriyet Firqasî partiyek lîberaltir ava kir. Dîsa Atatürk bi xwe bi hevalê xwe ava kir. Paşê lê nerî xelk xwe li dorê dicivînin ew jî qepat kir. Niha HDP jî îro alîkî dê divê ez partiya Tirkiyeyî mim, alîkî divê ez partiya Kurdan mim, alîkî divê ez herim kongra netewî a her çar perçeyê Kurdistanê ava bikim, alîkî daribe perçeyên bi partiyên çepê Tirka re tifaqa azadî û ked û azadiyê. Em vêya ewqas ew nekin, tevlihev nekin. HDP di riya xwe de çi bawer bi bira wê bike, lê bira rê veke ku bira bêbaweriyê jî bi vî hawî di nava civatê de neçîne. Bira rê veke ku aliyê Kurd û Kurdistanî ji xwe re xebata xwe bikin û gava ku ji bo daxwaza miletê Kurd bi HDP jî re bi partiyê di jî re Kurdistanî dikarin danûstendina bikin, dikarin hevkariya bikin. Lê HDP bi pirêza xwe heta îro hûn dizanin 2018 de me bi wan re teklîf ji wan re bir û şeş xal îtîfaq îmze kirin paşê paş kişandin heta niha jî yanî bi sebebên berova jî raya giştî ew dikin. Ji bo wê îro îhtiyaca Bakurê Kurdistanê ya esasî ew e ku ji dervî Tifaqa Cumhur, Tifaqa Milet û şeş partiya ji dervî ev keda Tifaqa Ked û Azadiyê, miletê Kurd, gelê Kurdistanê li ser tifaqek ewilî hêzên neteweyî Kurdistanî tifaqek stratejîk dînin û bi vê jî re bi ser vê bingehê jî de bi hemû aliyên ku daxwazên acîl ê miletê Kurd diparêzin, piştgiriya wê dikin, bi wan jî re platformek, xebatek berfirehtir bihûnin, a wê çaxa em ê bin aktor, a wê çaxa em ê bikaribin rê ber gelek tişta jî bigirin û di guhertinên qanûna bingehîn jî de û di mesela hilbijartina jî de em ê bikaribin rolekê bilîzin. Em wek Partiya Azadiya Kurdistanê em bi xwe dibêjin jiyan ne reş û spî ye. Îro xelkê me 84%ê wê çaxa diçe ser sindoqê û dengê xwe dide, divê em vêya bixin hesabê xwe. Em nabên parlamentoya Tirkiyê bi vê qanûna bingehîna xwe, bi partiya bi. Qanûna partiya, qanûna hilbijartinê, ev pêkhateya û destûra parlamentoyê ev ne mimkun e di vê parlamentoyê de pirsa Kurd û Kurdistanê bê çareserkirin. Divê em vêya tespît bikin. Yani ciyê ku Kurdî hema hema lê qedexe ye, dibên zimanekî kes nizan çi ziman e dikeve tutanaxa li wir tê çawa pirsa Kurd û Kurdistanê çareser bike. Lê ne wê manê ku em ê hilbijartina jî red bikin û em ê hewce be em ê li wê platformê jî red bikin. Em dikarin di hemû beşên jiyanê de li gor bîr û baweriya xwe yê neteweyî Kurdistanî em ji bo daxwazên xwe yê giştî jî û ji bo daxwazên xwe yê acîl jî him hilbijartina û hewce bi wê platforma parlamentoyê jî em dikarin bi kar bînin û divê em di vê meseleyê de berfirehtir lê bine. Roj bê tê boykotê bike, roj bê tê her hilbijartinê lê tê wê sondê nexwe. Roj bê tê wê sondê hinekê tê bixwe sondê bixwin hinekê nexwin ew ê hawakî dî tevbigerin. Ya vana giş li ber me nin û ji bo hilbijartinê pêş jî de Ya muhîm divê em nekevin wê atmosferê, ev referandûm û ev dawiya dinyeyê em nekevin wê atmosferê. Ji bo doza miletê Kurd ewla ewl divê hêzên neteweyî Kurdistanî dest bidin hev. Û pir vekirî em zelalî dibêjin. Pak, PSK, TDK Tevger, Hak-Par, PDK Bakur ew partiyên ku îro ne li dora HDP'ê ne, vanê neteweyî Kurdistanî, partî û grûp em divê li ser Bernameyeke stratejîk û wêv girêdayî bernameya daxwazê acîl, divê em hevkarî, platform, gavekê bavîjin ku em ji miletê xwe re alternatîfek dî çêkin li Bakurê Kurdistanê. Ez bawer dikim wê gavê em ê bikarin rengê meselê bigarin. Belê, gelek spas birêz Mistefa Özçelik lê ez bawer dikim ez anha gazî serokên partiyên dinan bikim ya jî aliyên ê Kurdistanî bikim ew ê hema bêje 80% ew tiştên ku cenabê te behs kir ya jî ew tiştên ku daxwazên pakê ne, ewana jî dê heman tişta bêjin. Bêjin em li gel Yekîtiya Kurdan in ê ku wek hev difikirin, em gel platformekî Kurdan e, em li gel blokekî Kurdî ne, lê heta niha, heta niha bes salê çi 2018 da blokekî hatibû ew pêkanîn, lê lê Çi ew ke ku tê de ku vana nikarin bîne ba hev ya jî nikarin werin ba hev her çend tiştên ku ana cenabê te axifî ewana jî dê wisa biaxifin. Çi çi sebeb in ku wana nikare bîne ba ya jî nikarin werin ba hev. Pak ceriband bi hinekî partiya re jî ceriband, mesela yekîtiyê jî ceriband, mesela ewkê jî ceriband lê lê diyar e diyar e gotin û pratîk ne wek hev in û heta niha jî heşt sal e pak eynî tiştî dibêje, gazî hemiya jî dike, bi hev re jî diaxifin, têne ser masekî jî lê mixabin ew tiştên ku pêwîstiya Bakurê Kurdistanê, pêwîstiya gelê Kurdistanê, pêwîstiya pêngavên azadî û rizgariya Kurdistanê pê heye nikarin bavêjin. Sebebê wî cenabê te dikare hinek behs bike? Bi ya min di vir de tespîta xelet heye û gelek kadrên Kurda jî vê tespîtê dike. Divê ma em kê godar dikin behsa yekitiyê dikin û behsa ji xêndî pakê ev heyt sal tu partî û grûb û aliyên siyasî yê Bakurê Kurdistanê behsa di nav yek partiyê de yekitiyakê nakin. Divê em vê ferqê dînin. Em wek pak em dibêjin ê wek me û nêzî me difikirin. Em dikarin nava yek partiyê cî bistînin û ger em bistînin jî em wenî derketin ortê, me wenî dest pê kirê. Mixabin wê demê hinek hevalê me jî ji vê bawer nedikirin. Hinek hevalê me jî û ê ji derveyî me jî ji vê bawer nedikirin û vana jî gelek cara tiştên negatîf jî li vê proja me, li vê ewa me kirin. Lê em em bi vêya gelek bawer in. Dinya hatî guhertin, li gor vê guhertinê divê formatê me jî bê guhertin. Kes xêndî pakê heta niha kesî tu partî û grûba de ewa negotî erê wele rast ka em ê wek hev û nêzî hev em nava yek partiyê de cî bistînin. Giş dibêjin na em ê ji xwe partiya xwe, grûba xwe, rêxistina xwe, tevgera xwe biparêzin û ka em hevkariya bikin. Divê em vê ferqê bixinê. Ji ber wê jî ew kadreyên ku wek pakê difikirin dibêjin ma çi ferqa we heye û nabin yek. Bila vê ferqa pakê jî bivînin. Bila bivînin ku way pak tenê vê diparêzi û daxwaza me ji wa kadrona ew e ku piştgiriya pakê bikin. Daxwaza me pêştir û pêştir ew kadroyên ku di destpêka pakê de li gel pakê bûn, dora pakê bûn, divê li pakê xwedî derkevin. Pak xebatek li gor fedakarene dike, pak dixwaze vê fikrê berfirehtir bike, divê lê xwedî derkevin. Ji bo wê. Yanî banga min li hemû Kurd û Kurdistaniya ew e ku vê ferqa pakê bivînin. Ya dudiya mesela tifaqa hevkariya 8 sal e li Bakurê Kurdistanê ji bo hevkarî û hevrixebat û gavek û deklarasyonek û çi panelek bû semînerek ji bo Kurda hatibe kirin bi hevkariya hêzên Kurdistanî pak tê de ye. A divê em vê bivînin. Ha muheqa partiyê dijî di vî warî de ê bi vay çend sal em hevdur dimeşin henin. Lê hinek diçin hinek tên. Heger em mesela neteweyî stratejî Kurdistanî em nekin qurbanê kursiyek parlamentoyê an kursiyek belediyê bi rastî em ê hîn bi eqlekî hîn maqûltir û li gor îhtiyaca miletê xwe tevbigerin. Ne ku wek em rediyecî jî bin, em ê ji bo belediyê jî ji bo hilbijartinê parlamentoyê jî de alternatîfa xwe em ê dînin lê divê em meselê di vê dirê de asê nekin. Tifaqa Neteweyî Kurdistanî ev a ji vê dirê de em vay çend meh em û salek zêdetir em û PAK, PSK, TDK tevger xebatekê dimeşînin. Divê ev xebata êdî bibe xebatek destpêka hevkariyek neteweyî demokratîk ya Bakurê Kurdistanê û ji bo wê jî pêkhateyê wên kîn in? Yani bîskadî min got hema wek rêxistin jî ez bêjim Haq Parê, PDK Bakurê, em em heyî grûbên dî PDK yê em bêjin Hereketa Azadî di nava xwe de ne û bijî em bêjin wek tradisyonek Kurd û Kurdistanî û Îslamî xwe tarîf dike ew in grûbên dî hebin êge her du bernama, bernama stratejîk neteweyî bernama daxwazên acîl bi hev re bixwazin bimeşînin em bangî hemûyan dikin û em hazir in bi wan re gavek ewl bavêjin. Ev gav bê avîtin em ê hêdî hêdî şiklê ew ê biguherin rengê. Bakurê Kurdistanê şikestek pir mezin heye em dibînin. Seha ji HDP û PKK û ji ew ê û ji dewleta Tirkiyê re maye û helbette çaxan vê tespîtê jî dikin em dibên ji derveyî HDP, DBP, DTK ji derve û êl dora wan alternatîfek adresek ji Kurdan lazim e. Çaxa em dibên adresek ji Kurdan re lazim e ya Neteweyî Demokratîk Kurdistanî em ne wê manê ku em ê li ser dijayetî û dijminatiya van grûb nava kesina siyasetê bikin. Na. Alternatîfa miletê xwe divê em daynin û em ji miletê xwe re ferqa xwe îzah bikin ne li ser dijminatî û xeber û dijûna. Li ser alternatîfa bernama xwe em ji miletê xwe re vê dînin û gava ku îhtiyaca bi daxwazên miletê xwe de rê vebû ku em û van grûbê ez behs dikim hevkariya bikin jî me rê bikin jî va çawa em Platforma Zimanê Kurdî bi HDP re xebatê dikin em ê bikin. Em bi vî warî de ji bo ewla ewil ji bo tifaqek neteweyî Kurdistanî divê em zûtirîn dem gavekê bavîjin, alternatîfekê li Bakur çêbikinê û li gel wê jî ji bo ku daxwazên acîl ê miletê Kurd em bixin rojeva Tirkiyeyê û em li hemberî tifaqa şeş partiya û tifaqa cumhur em bibin terefek wek aliyekî em we daxwazê xwe bînin ziman ji bo wê jî divê xebatek hîn berfirehtir bê meşandin di wir jî de em hazir in bi her aliyê ku piştgiriya va daxwazina bikin em bi gel wan diyalogê de bin. Eger em vêya nekin, helbette hilbijartinê bên ji bo parlamenteriyakê, ji bo kursiyekê hinek însan dê prensîbê xwe jî dînin alîkî û ew ê ev mixabin ev ev mast ew ê havênê negire her carê wê têk biçe, her carê wê têk biçe. Ji bo wê em dibêjin werin em xwe ji vê atmosfera ew ê dûr bixin. Hilbijartin çaxa hat em ê muheqa siyaseta xwe alternatîfa xwe divê em dînin. Beriya wê niha ji me re a lazim a acîl em ji bo hevkariyek neteweyî demokratîk li Bakurê Kurdistanê û ji bo ku li vê çerçewê û bi vê xebatê re paralela wê ji bo daxwazên acîl em ewekê dest pê bikinê. Xebatek hîn berfirehtir. Em di vî warî de hazir in û çi fedekarî jî lazim e wek do me kirî îro jî em ê bikin. Belê gelek spas em car din werin rojeva Tirkiyê ku me cenabê te serî de behs kir. Mesela destûrê ev partiyên ku niha hene hemî di pêvajoya ya jî eger tu tradisyona wan binêrî piştê 82ya AKP çiye Vatan Partisi, Demokrat Parti û nizanim CHP û SODEP û nizam çi evan kadrê ku niha hem şeş alî ku şeş ew in ser masekî ne û hem jî ê aliyê AKP û ê MHP ewana hemî ji wî ji wî ewkî derbas bûne û 40 sal e bi wî destûrî dijîn û heta niha jî. Ew destûr bes wextên hilbijartina hatine rojevê û piştî wî jî hatine girtin. Bi dîtina te ewana bûyî destûrî razî ne û dixwazin wisa dewam bikin. Her çend cenabê te got dibe ku bitirsin bikevne tengasiyê mîna ku çawa niha li Îranê li Rojhilatê Kurdistanê dibe ku xelk rabe piya bawer dikim xelkê Tirkiyê jî niha ji bo wî amade nînin. Dîsa eger bibe ji Kurda va dê bibe lê Tirk aniha bûyî memnûn in. Gelo dê eva jî heta hilbijartin xilas be ev nîqaşê hay destûrê ya dê piştî wî ji xwe re çend rûtûşa bikin ya jî bikaribin ew çar xalên bingehîn ê destûra Tirkiyê ku astengiya hemî tişt e destûr hemî bûyî hatiye honandin bikaribin biguherin. Niha heta îro kîja partiyê, kîja îqtîdarê desthilatiyê ji bo Kurda, ji bo mafên demokratîk çi gav avîtibin, me me gotiye wek tey dibên Tirkî dibên yetmez ema ewet, me jî gotiye têrê nake û ev ne çareseriya esasî ye lê baş e. Bi wê manê jî me piştgiriya TRT Kurdî me gotiye gavek baş e, me gotiye dersê bijarî ê Kurdî baş e, beşên Kurdî li unîversîta vebin baş e, me piştgirî kiriye. Hindek ji bo prosedura Yekîtiya Ewropa Tirkiye gav avêtine. Evana ew tiştên ku cenabê te behs dike di destûra Tirka de tune. Bes wek ew heye belê. Îde bifikirin Li gel ku destûra Tirka tune jî me piştgirî kiriye. Em ji bo çi vê dibêjin? Niha em dibêjin ji bo mafê miletê me û ji bo gavên demokratîk kî çi gavê bavêjin em red nakin. Em ne reş û spî li dinyê wenî lê nanêrin. Lê wek cenabê we jî got niha ev gavên hatin avîtin jî hîna jî bingehê xwe yasayî tune nin. Yanî sibê du roj serdozgerek kari derheqê serokomar jî de, derheqê rektorên unîversîta jî de, derheqê midûrê mekteba jî de, derheqê TRT Kurdî koordînatorê wê jî de dawê veke bibêjin hûn ji dervî zimanê tirkî hûn îşte dixwazin vî welatî perçe bikin û dawe vekin. Kari vekin. Yanî ji ber ku bingehê wê yasayî tune. Niha em divê tişkî zelal bikin. Niha ev şeş partiyên ku qanûna bingehîna nuh dixwazin ew bikin, CHP û Îyî Partî hevalbendê xwe û AK Partî û MHP ev ev partiyên ku sîstem û serwerî û berjewendî û berdewamiya dewleta Tirkiyê dixwazin biparêzin û berdewam bikin ev in. Yanî em divê bizanibin ku bes tu ji wan re bihêle yanî eva 99 sal e Me ji wan re hiştiye tu gav nehatiye avîtin, dê ji îro pêv jî tu gav neyê avîtin. Ger tu ji wan re tenê bihêle. Û mixabin faktorek gelek gelek muhîm ewa navneteweyî ye. Yanî wek dibêjî ya ew sîstema navneteweyî ku li dijî Kurda hatiye avakirin, her çiqas li Başûrê Kurdistanê derzek xwar, li Rojava derzekê dixwe û lê îro Bi xêra wê sîstemê dewleta Tirkiyê heta îro mafê Kurda bi tohawî tu gav jêr navîtiye. Yanî Netewên Yekbûyî, Yekitiya Ewropa, dewletên Ewropa ê ki pêşketî heta îro rojekê ji dewleta Tirkiyê re negotinin 25 milyon Kurd li vî wela li vê li bin ewê vê dewletê dijîn lê we mafê wan qebûl nekiriye ziman, mafê nasnameyê negotinin. Tirkiye ji vê jî hêzê distîne û bi taybetî di van salên dawiyê piştî mesela Ukrayna û Rûsyayê, piştî nakokiyên Amerîka û Rûsyayê û Rûsya û îşte NATOyê û Tirkiye û dewletên Ewropî ev û ev guhertinên li herêmê, ev aloziyên li herêmê çêbû Tirkiye fêdeyek mezin jê girtiye û vana jî ji xwe re bi kar tîne û vêya jî dike wek ewekê palpiştekê ku ji bo li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê dinya behsa Kurdan nekin ji xwe re dike wek amûrekê. Yanî ne bêtifaqiya Kurda tenê, ne bêtifaqiya Kurda tenê. Ev jeopolîtîka Tirkiyê û ev rewşa ku heyî ku Tirkiye ji xwe re fêdê jê stîne û dewletên dinyê jî çavê xwe li mesela digirin, ev jî ji bo Tirkiyê re dibe piştek û ji Kurda jî re mixabin mixabin dibe ewekê ku destê Kurda zeîf dikin. Îde li vê derê ev her du tifaq ew ê ji xwe re bernama xwe bi cî bînin. Hinek ew ê zêde bi cî bînin, hinek kêm bi cî bînin. Li gor konjukturê ye, li gor balansê li Tirkiye. Potansiyelek berfirek nava xelkê Tirka Tirkiyê de potansiyelek demokrasiyê û azadiyê bixwaz û û ji Kurda jî hinek mafên Kurda ê esasî bixwazin potansiyelek wanî pir berfireh tuneyî maalesef. Yani ev jî problemek mezin e. Potansiyela heyî zeîf e. Siyaseta dewleta Tirkiye ya 99 salî di vê derê toximekî gelek nebaş çandiye. Î de li vê atmosferê de yani divê Kurd ewlî serûber bin, Kurd li da mafê xwe xwedî derkevin. Birêz Mustafa pêşî pêş piştî pêşiya ku tu behsa Kurda bikî ka çi bikin di vir de tiştek din jî heye. Ez dixwazim wî jî bêjim paşê îca Kurd li hember wî ka çi bikin bersiva wî em ji wê bigirin. Cenabê te hay jê heye nizanim do Kılıçdaroğlu do bû Kılıçdaroğlu beyanekî da navê beyana wî sedsala duem a Tirkiyê ye ku meriv wî beyanî dixwîne yekser salên bîstî 1920, 21, 22, 23 tê bîra merva yanî tevgera wê demê ku dewleta Tirkiyê xwe ji xwe re dewletekî damezrîne û Kemalîzm tê bîra merva. Kılıçdaroğlu jî eynî tiştî mîna ku ça îman taze bike niha aniye rojevê hûn û Kurd jî bêjin mesela Lozanê heye ew jî sed salî wî ma ma şeş mehê wî heft mehê wî sed sala wî temam dibe. Yani ew dixwazin piştê Lozanê Lozanekî din pêk bînin, cumhuriyeta xwe teze bikin, nû bikin, îmana xwe biguherin. Cenabê te çi dibêje ji bo wî? Û Kurd li vir çi bikin? Niha hem ew beyana şeş partiya ya ku çend roj berê ji bo pêşniyariya qanûna bingehîna nû prensîbê xwe esasî 84 prensîb deklere kirin. Çi ew çi ew deklerasyona do CHP'ê bi navê 200 saliya wek destpêka 200 saliya Tirkiyê wê manê bi deklarasyonek beyan kirin. Her du jî hevdu temam dikin. Her du jî tê wê manê ku dibêje CHP û hevalbendê xwe dibêjin dewleta me ji ber siyaseta AK Partî û û vê demê hatî kirin zerarek mezin dîtiye çi aliyê aborî çi aliyê civakî de çi di peywendiyê xwe navnetewî de divê em ê vana gişa temîr bikin. Û meselê jî wek mesela ku sîstema ew ê aboriya xwe krîza aborî ew ê çawa hal bikin ew ê çawa bi dewleta xwe ji nû ve ava bikin ew bikin yanî ev ev xwediyê dewletekê ji xwe vêya bikin û bi dîqat bikin ne do û ne çend roj berê jî tu behsa Kurdan neyê kirin. Yani di vê derê de pir zelal e ku li ser hişmendiya avakirina dewleta Tirkiyê veya yek dewlet û yek millet û yek welat û yek a li ser wê hişmendiyê dimeşin heta di fiîliyatê de ev bûye yek ziman û heta bûye yek dîn û mezhebek jî. Yani ji dîn û elewiya û êzidiya û ji dînê dijîr girtînin dîn û mezhebên dîr û ji zimanê kurdî û zimanê dijîr girtî. Niha ev hişmendiya di hem di AK Partî û hevalbendê wê hem jî CHP û hevalbendê wê henin. Ji ber wê heger em meselê bes bihêlin ji wan re ew ê bixwazin bi hawayekî yanî em bêjin vanê şeş partî ew ê bixwazin bi hawayekî bêy zerarek zêde bigêje dewleta wan temîratekê bikin û riya xwe bimeşin. Lê heger aliyê Kurda di vir de a muhîm ew e aliyê Kurda em karibin bi potansiyela xurt berfireh dest bidin hev û em bikaribin di sehê jî de di nava xelkê xwe de em vê hêza xwe nîşan bidin helbete di dema hilbijartina jî de dê deng destê me gelek xurttir bibe bi milyona Kurd dest bidin hev û em ê vêjin ew namzetê serokkomariyê ê ku hebûna Kurda nasnama Kurdî perwerda zimanê Kurdî û azadiya rêxistinî û ramanî ku navê Kurdistanê jî tê de evana ê ku ew bikin bixe guhertinên qanûna bingehîn em ê wan qebûl bikin em ê em ê bi wan re danûstendinê bikin an em ê piştgiriya wan bikin. Heger em bikaribin vê potansiyela xwe bikin yek em di hilbijartina de di hilbijartina de tesîr nebijî piştî hilbijartinê dema qanûna bingehîn de îdem karin bi bi xebatên bê bê îtaatiya sivîl bi xebatên girseyî em dikarin tesîrê li wa guhertina bikin. Lê em nekin, em nebin teref. Em wek wek işte HDP îro 6 milyon dengê Kurda digire dare bi tifa tifaqa ked û azadiyê dike û di wê bernameyê jî di behsa pirsa Kurd û Kurdistanê û çareseriya mafên Kurda ê esasî jî neke. Helbette ku tu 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 muhatab nebe, tu xwe we muxatab xwe nebîne û tu dernekeve holê, kesê tu guhertina neke. Divê em di va meselena jî de ne xeyalperest bin. Heger tu li xwe xwedî dernekeve, li daxwazê xwe xwedî dernekeve, kes ya hinekê derve hêzên navneteweyî ji ber berjewendiyê xwe carna zexta wê bikin guhertinê bive ya jî kes tu guhertina nake. Ji ber wê li îro li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyeyê ew şans heye, şans heye ku Kurd bikaribe dest bidin hev guhertina bidin kirin. Me gelek cara gotiye îro li Amedê em li meydana Şêx Seîd milyonek Kurd em rûnîn sê roja pênc roja em rûnîn em tişkî nebêjin em bibêjin nasnama Kurdî qebûl bikin perwerda zimanê Kurdî qebûl bikin em em û em heftakê li wê dê rûnîn ya pênc roja rûnîn em bi vî hawî hêza xwe nîşanî dinyê û nîşanî ev şeş partiyan jî û AK Partiyê jî bikin, ez bawer dikim dê gelek denklem bên guhertin. Divê em li ser tiştê wiha bifikirin. An hilbijartinê bên dîsa ka çend parlamenterê herin wê derê û vay em dibînin ew parlamenterên diçin jî ne ji bo daxwazên acil ê miletê Kurd, ne ji bo guhertina wê sonda ku her kesî red dike, ne ji bo daxwazên neteweyî ê Kurda tu tişkî ku berbiçav nakin li wê derê. Heger em bi rêxistin bin, em Kurd yek alî bin. Alîkî di me hinek şand parlamentoyê bira her tim behsa daxwazên Kurda bikin û li wê derê bivin bivin sebebê ku ku ev mesele bê minaqeşe kirin. Hinek bira sondê nexwin, herin di Netewê Yekbûyî û Mehkema Ewropa de, qada navnetewî de bivêjin dewleta Tirkiyê dixwaze nasnameya me tune bihesibîn û vê sondê me bidixwekirin, bidixwendin. Hinek jî bira rabin wek em dibên bi milyona kes jî em li meydana di sehê de bin. Em vana gişa wek konseptekê, wek xebatekê bimeşînin, em ê bikaribin rêkê ji xwe re vekin, riya ku çareseriyê vebin ne ku meseleyê bê çareserkirin û di vê atmosferê jî de helbette divê em aliyê Kurd û Kurdistanî di mesela ev operasyonên dewleta Tirkiyê, şerê dewleta Tirkiyê û ev çalakiyên PKK yên eskerî leşkerî jî divê 100% em hember derkevin, em divê ev raweste. Yanî ev jî çalakiyên îro PKK dike çi li Bakur çi li Başûrê Kurdistanê rê ji siyaseta dewleta Tirkiyê re xweştir dike ku ji xwe re emrê xwe dirêjtir bike û êrîşê xwe berdewam bike û destkeftiyên Kurda ji ortê rake. Ji bo wê divê em em di vê meseleyê jî zelal bin. Belê. Pêşiya ku em derbazê beşên din Kurdistanê bibin, ew ji bo blokekî Kurdî, ji bo pêkanîna aliyê Kurdî ku niha cenabê we behs dike heta niha demê hay dawî de pêngavê we çêbû pêngavên pratîk çêbûne yan na yan ya jî hûn we dest pê kiriye hûn ê kengî dest pê bikin. Belê niha belê pak û PSK û TDK tevger di vî warî de helbette dixwazin ew bikin û ez bawer dikim û hêvî dikim dê sala 2023 ji bo Bakurê Kurdistanê ji bo avakirina alternatîfeke neteweyî demokratîk Kurdistanî dê bibe destpêkek û em hêvî dikin ku li gor qaweta xwe em ê vê mizginiyê bidin miletê xwe. Em dixwazin ew aliyên neteweyî Kurdistanî ê li ser bernameya Kurdistanî xwe xwe tarîf dikin em ê herî berfireh em dixwazin bi hev re ne ku em ê tişna hazir bikin em bi hev re temama bername û nexşerêya wê bi hev re tespît bikin û vî hawî jî em mizginiyakê bidin miletê xwe û divê em bidin û di vî warî jî de ew partiyên ku vê manê ku xwe tarîf dikin divê em gişt dev dev ji hindek ew ê xwe berdin yanî hindek bend û û redên xwe berdin divê em rûpelekî nû ji hevdu re vekin û ev ev navendeke nû adreseke nû li Bakurê Kurdistanê ya neteweyî Kurdistanî bê vekirin ez bawer dikim em ê tesîrê em ê bikaribin çawa li hemberî. Şeş partiyên dewleta Tirkiyê û Tifaqa Cumhura Dewleta Tirkiyê çawa ku em ê bikarin destê xwe xurttir bikin li ber hember siyaseta xelet ya ku îro HDP û dor û bera wê jî dimeşîne dê em ê karibin bi awayekî ku em em xelkê xwe jî qane bikin em ê siyasetek hîn maqûltir pêşkêşî gelê xwe bikin. Belê gelek spas. Em derbazê beşê din ê Kurdistanê bibin. Cenabê we jî baş lê agahdar e ku eva 80 roj e li Rojhilatê Kurdistanê piştî şehîdbûna Jîna navê min ji bîr kir. Jîna Emînî ye. Jîna Amîdî Emînî Emînî ku ku piştî şehîdbûna wî ku li Kurdistanê Xelk bi awayekî êdî bê ewk derketin holê û dewletê protesto kirin, şehîdbûna wî protesto kirin û piştî wî jî xelkên din pey der pey vebû li Belûcistanê çû Azerî û çû nav Tehranê û derên din berxwedan ya jî ewkê kolana dest pê kir, pêngavên kolana dest pê kir û eva 80 roj e jî Her çend di nav de nêzîkê ku tiştên resmî ku niha hatine gotin 450 kes şehîd bûne û bi hezaran kes jî niha di zindanên dewleta Îranê de ye lê hê jî xelk serî daneniye û li kolana doza azadiya xwe dike. Tesîra viya wisa nîşan kir ku Xameneyî du roj berê niha çû Sine ku bi mele û ew ê kurdî re hev bibîne ji ber ku alimên olî ê Kurdistanê beyanekî derxistibûn ku Kurd heqê wan heye ku doza azadiya xwe bikin, doza mafê xwe bikin, doza netewiya xwe bikin û piştgiriya xwe pêşandanan kirin. Her wiha do di ewkê de serdozgerên dewleta Îranê beyanekî da got got ew polêsên ehlaqî ku heta niha ne destûrî bûne bes bi ewkê parlamento hikûmetê heta niha kar kirine hatiye laxkirin û niha dibê dîsa eynî serdozger dibêje di nav parlamentoya wan de tê axaftin ku ew qanûna lixwekirin û lêdan û ewkê biguherin. Eva eva ewkên ku ev 80 roj e xwepêşandan derxistine ortê ji van pêştir dê tiştekî din werin hêviyê we çi ne û û aliyên Kurdî ku bêjin hem di nav saziyekî hevkarî de pênc alî li hev dikin bi hev rane ava demekî dirêj e ne ku bi van ewka dest pê kir ava du sê sal e heye û dixwazin bi aliyên din Îranî re jî hevkariya bikin ji bo ku li ewkê xwe daxwazê xwe bigihîjin daxwazê xwe. Cenabê te li ser wan pêş Pêşbîna te çi ye? Dê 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 dawiya vî bigihîje heta ku? Li beriya her tiştî ev makyaj û rotûşên û ev gavên ku rejîma Îranê dixwaze bike, helbette bawer dikim êdî ew ê ev ev vê keliyê ew ê nikaribe bi va kelîna nikaribe vê ew ê qapat bike. Vê çirandina çêbûye ew ê nikaribin qapat bikin yanî ji 500î zêdetir behs dikin ku însan hatinin kuştin û êdî xelkê tirsa xwe şikand ew pir muhîm e. Yanî çi li Rojhilatê Kurdistanê çi li Îranê demê berê dem demna hindek ew çêdibûn xwepêşandan û û xeba bi vî hawî xelk derdiketin kolana lê vê carê êdî bi îstîkrar bi berdewamî serhildan û raperînek heye. Îde ev jî gava ewil a herî herî muhîm xelkê tirsa xwe şikand. Yanî ew 43 sal tiştê rejîma Îranê ya Cumhuriyeta Îslamî ya Îranê li ser xelkê çêkirî ew tirs û ew ew zordestî derzek mezin xwariye. Ew gelek gelek muhîm e û ev ji bo pêşerojê, paşerojê ewa me hêviyak mezin dide. Helbette ne li Rojhilatê Kurdistanê ji ber ku li aliyê di jî li Belûcîstanê û xelkê Ezerî û xelkê Faris û Ereb û Tirkmen jî di vê van serîhildana cî girt gelek muhîm e. Lê di vir di sê faktorên esasî heye. Yek mesela Rojhilatê Kurdistanê ye, ya duda xelkên Îranê, Faris û xelkên dîn e û a di jî a muhîm jî helwesta di dinyê ye, dewletên mezin yên cîhanê ye. Divê em va her sê parametrena bidin ber çava û li gor wê em ka bizanibin kari çi bibe nebe. Ji aliyê xelkê Îranê ku tu li meselê binerê, rast e xelk li gelek bajarên Îranê li ser piyan in û ev jî vê barê Kurda siviktir kir. Yani heger Kurd tenê hedef bûna ku Îran dewleta Îranê gelek cara xwest bes Kurda bike hedef, hûn dizanin êrişî baregehên partiyên Kurdistanî ên li Rojhilatê Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê kirin, êrişî mesela Mehebadê û li gelek bajara bi hêzên eskerî êrişî xelkên sivîl kirin, xelkên xwestin Kurda tenê bikin hedef lê di wir de bi ser neketin. Xelkê Îranê jî di vî warî de ew kir, di nav raperînekê de bûn. Lê problema mezin tiştê em dizanin û em ji yani ew xwişk û birayên xwe û partiyên siyasî Rojhilatê Kurdistanê tiştê em dizanin yani li Îranê hêzeke xurt siyasî organîze û xel nava xelkê bi cî bûye bi rêxistin bûye mixabin hêzek wenî niha tune ye. Yani grûbên biçûk henin, grûbên bela bela henin lê ne di nava xelkê de ne bi cî kirînin. Ew ew problemek e yani ew jî ji bo ku guhertinên pir radîkal û mezin li Îranê çêbibe têrê nake ev ev bela bêrêxistina xelkê Îranê. Lê aliyê dî mesela dewletên cîhanê nin ana Amerîka û welatên dî li hemberî Îranê helwesta xwe guhertinin û hîn tundtir kirinin lê Tiştê ku meriv dibîne tu bernameyek ku bixwazin vê rejîmê biguherin tişkî wenî pir berfirehî naxwî ew jî problemek e. Dimîne aliyê Kurdistanê, Rojhilatê Kurdistanê di wir de rewş gelek baştir e li gor Îranê û li gor tiştê ku dixwî jî gelek baştir e. Hûn dizanin her du beşên Partiya Demokrata Kurdistanê bûn yek Ew gelek gelek baş bû, tesîrek mezin li li vê pêvajoya serîldanê kir. Paşê her du beşên komela zehmetkêşan bûn yek, ew jî gelek baş bû, hêviyek baş da. Niha ev hûn dizanin li Rojhilatê Kurdistanê navenda hevkariyê ya partiyên Kurdistana Îranê heye, vay çend saleke ev berdewam e û dixwazin vê berfirehtir bikin. Niha partiyên ji derveyî vê do bû pêr bû bawer dikim Partiya Azadiya Kurdistana Rojhilat pak jî çû wan jî seredana wan kirin. Dixwazin hinek partiyê ji dijî bixin vê. Ew bive gelek gelek baştir be. Yanî partiyên Rojhilatê Kurdistanê bi berfirehî di nav vê navenda hevkariyê de cî bistînin dê destê Kurda xurttir bibe û a muhîm yek jê jî Navenda Hevkariya Kurdistanê û partiyên dî ê Rojhilatê Kurdistanê di nava xelkê de tesîrek xwe gelek baş henin. Yanî gava banga grewa giştî, banggirtina giştî dikin, xelk lê godar dikin. Ev pir muhîm e. Çaxa bang dikin ku derkevin kolana xelk lê godar dikin, ev hêviyek mezin didime. Lê diyar e ku bes bi hêza Kurda tenê guhertin zehmet e. Kurd bi vê ewa xwe tifaqa xwe û di nav xelkê xwe di birêxistinbûyînê xurttir bikin û helbette em rewşa wê derê partiyên Rojhilatê Kurdistanê baştir dizanin. Tiştê em ê bikin zêdetir em piştgirî û alîkariya wan bikin. Lê tiştê em dibînin îro peywendiyên li gel dewletên mezin û diyaspora û dîplomasiya navnetewî gelek gelek girîng e. Yani di vî warî jî de divê bernameyek taybet hebe ku bikaribin piştgiriya dewletên cîhanê zêdetir piştgiriya wan bigirin. Lê em karin tespîtekê bikin dê îro ne wek doyê sibê jî dê ne wek îro bi Rojhilatê Kurdistanê dê êdî gelek tişt bê guhertin. Dewleta Îranê bi vê siyaset û bi vê van kiryarên xwe heta îro dê nikaribe wek berê dewam bike û xelkê ew tirs şikandiye. Ez bawer dikim dê riya guhertina vebe. Ev rejîm êdî yanî deriyê mirinê jê re vebûye lê ka pêvajo û wext û bi çi şêweyî ew ne destê Kurda û destê gelê Îranê tenê de ye, destê dewletê dinyê jî de. Çunke em dizanin guhertinên bi vî rengî bi mudaxeleyên dewleta gelek gelek muhîm in, piştgiriya dewleta gelek muhîm e. Lê heger Kurd bi vî hawî hazir bin û bikaribin li gel xelkên Îranê jî ew ê ku bi rêxistin in peywendiyê xwe xurttir bikin ku ez dizanim wek kongrek gelên Îranê jî ewek heye, peywendiyek di nava rêxistinên hinek Îranî û ê Rojhilatê Kurdistanê jî heye. Lê bi giştî em lê binerin em dibêjin helbette yanî ev raperîna rûpeleke nû ye û dê ji gelê Rojhilatê Kurdistanê û gelê Îranê re rêyeke nû veke. Êdî dimîne bi hêza Kurda û serhevbûna wan û piştgiriya dunyê û xelkê Îranê ka çiqas bi rêxistin bin dê vê pêvajo li gor wê şikil bigire. Belê gelekî spas. Em biçin Başûr, Başûrê Kurdistanê bêjin peywendiyên di navbeyna Hewlêr û Bexdayê de piştî ku ev hikûmet van hat teze çêdibe ya jî pêk tê hêdî hêdî xwe temam dike xalekî xala 140 carekî din ji bo wî çi bêjin lijneyekî hatiye hazirkirin lê em dizanin ku ji 2050 de wextî ku di roja di nav destûra Iraqê de ku bi giştî ku hate qebûlkirin ew çax jî lijnekî hebû piştî wî jî lijne hatin lê heta niha heta niha ew lijne nekariye ku mesela Kerkûkê û ya jî derên din ku di nav wî xalî daye çareser bike. Cenabê te dikare bêje ku ev lijne jî dê bikaribe ya jî çareser bike ji ber ku mesela Kerkûkê ez bawer dikim ya jî wisa tê dîtin ku pratîka heta niha ji me re nîşan kiriye ku mesela Kurd û Ereba nîne. Mesela dewletên wek Amerîka û Îngilîz û dewletên din a ye heta evana ne nebêjin erê ku eva di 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 referandûma Kurdistanê de serxwebûna Kurdistanê de jî baş diyar kir ku ewana qebûl nekirin ji ber ku mesela Kerkûkê giring bû ji bo wan û rabûn cardin lê dan ew tiştên ku ber destên Kurda bû bi awakî ew lê dîsa jî wî stendin. Bi dîtina te ev lijne dikare bê wan vî meseleyê hel bike? Beriya bersîva vê ez dixwazim ew ji bîr kiribû di mesela Rojhilatê Kurdistanê de wek hûn dizanin berpirsyarê Navenda Rêvebiriya Giştî ya PDK Îranê Rêzdar Kek Mistefa Hîcrî di Internasyonala Sosyalîst de bi navê Aştî, Edalet û Dadwerî spasnameyek wergirt. Esasê xwe piştgiriyak bû ew ji ewa rêvebiriya Enternasyonala Sosyalîst. Ew pir muhîm e. Yanî hûn dizanin ew partiyên endamê Enternasyonala Sosyalîst in li Ewropa partiyên xurt in. Ji bo Kurda, ji bo gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê ew jî piştgiriyek mezin bû û em careke dî Bi vî awî kekê Sefayê ji PDK Îranê em spasiya xwe pîroz dikin û pîrozbahiya wan dikin. Her wiha ji bo yekitiya her du aliyê komela, ji bo yekitiya her du aliyê PDK Îranê jî em careke dî wan pîroz dikin û em li gel hemû bi bîr û bawerî û hişmendiya xwe neteweyî Kurdistanî em li gel wan in. Helbette ku tiştê em ê bikin Ev piştgirî û pêşniyariyê xwe yî ji dil in. Siyaseta wê derê ew ê çawa bê meşandin, bi çi rê ew ê bi xwe tespît bikin. Em hêvî dikin ku li em hêvî dikin ku li wê derê bi yekgirtina xurt xebata xwe bimeşînin. Em li vir ewkê jî ji bîr nekin, Gulale Şerefkendî jî ji bîr nekin ku li wê Belê belê ew jî biraziya Doktor Şehîd Doktor Sadiq Şerefkendî biraziya wî û endama Yekitiya Jinên Kurdistanê yê ku beşek PDK Îranê ye ew jî bû cîgira. Jinên Enternasyonal Sosyalîst ew jî ew baş bû ji bo Kurda hemûyan destkeftine nev. Ji bo Başûrê Kurdistanê rastî êdî ji bo Başûr bes tiştê em dibêjin em karin bibêjin daxwaz û pêşniyarî û piştgiriyê em karin wê ji wan re bêjin. Başûrê Kurdistanê ew bi xwe şerdê xwe gelek baştir dizanin. Me gelek cara gotiye. Ême îro tiştê em ê bikin, em ê bêjin bira destkeftiyên federe bê parastin û yekitiya navxweyî ya Kurda bê parastin û hêzên dewletbûnê bikin yek û xurttir bikin û bingeha dewletek hîn pêştetir û serbixwe ava bikin. Tiştê em ê bêjin ev e. Ji bo wê jî kilîda esasî diyar e ku tifaqa navxweyî ya Kurda ye. Yanî mesela parastina Herêma Federe ya Kurdistanê jî mesela ew herêmên ku mijara mada 140 in ku 145 ê axa Başûrê Kurdistanê ye, Kerkûk jî tê de. Yanî ew giş zêdetir kilîda ewil yekitiya nav mala Kurd e û destpêka wê jî PDK û YNK tifaqa wan e, lihevkirina wan î stratejîk e û li gel va hemû partiyên Başûrê Kurdistanê, parlamento, hikûmet û serokatî û pêşmergê Herêma Kurdistanê giş bi yekgirtî tev bigerin, em bawer dikin ku dê li hemberî Bexdayê jî, li hemberî dewletên cîhanê jî, li hemberî dewleta Tirkiye û Îranê û ew ê dijî dê destê Kurda hîn xurttir bibe. Kilît ew e û mixabin car cara ev kilîda ji destê Kurda dikeve. Helbette bi xwestina Kurda tenê jî tu çiqas yekgirtî jî bi, divê dewletên mezin jî, dewletên cîhanê jî di vê meseleyê de rê bidin tişna. Gava ew nedin mixabin rê tê girtin an pêvajo dirêj dibe. Lê heger em dibînin heger Kurd li Başûrê Kurdistanê yekgirtî bin dê ev pêvajo hîn kurttir be û hîn bê zehmetî û bê zerar be, kêm zerar be. Ev hikûmeta îro nû hatiye avakirin ji bo salekê ye. Hikûmetek demkî ye, muwaqat e ji bo haziriya hilbijartinek pêşwext ev hikûmet hatiye wezîfedarkirin. Ka wê wer bibe nebe em wê nizanin. Yani kare dirêj jî bikin. Lê niha li ser wî esasî ye. Ev komîsyona ku ji bo mada 140 hatî danîn, evana giş helbete gavên baş e. Kurda tiştên ku tê gotin partiyên Kurdistanî ya YNK û KDP partiyê dî bi şert, bi hindek şert beşdarî vê pêvajoya hikûmeta nuh bûn. Yani mada 140 yê, bütça pêşmerge yê, mesela ew dadgeha bilind a federalî ji nû ve guhertina wê yê, yasaya petrol û ew ê gaza tebîî û gelek ew tiştên ku ji bo Kurda di vî warî de wek ev hikûmeta nû gotin em ê gava bavîjin bi wî hawî Kurd ew bibin ew jî baş e heger wer bibe lê Kurd ne yekgirtî bin mixabin dîsa wê pê bilîzin destekê ji wir destekê ji wir ew ê vê meselê têk bidin û ev salekê jî di zaten zehmet e helbette ciyê pirsê ye ku yanî di 2005 de referanduma qanûna bingehîna Iraqê çêbû. Ev qanûna bingehîn hat qebûlkirin û gotin navbêna du sala de ew herêmên ku mada sed û mijara mada 140 yê li wê derê dê şert bihatina normalîzekirin, ew erebên ji derve anînin wir ê vegerîna mala xwe, ê bçak bidana wan, Kurdên ji wir hatin derxistin ê vegerina Kerkûkê û ew mintiqê dî ku bçak bidana wan, paşê ew ê ser nifûsek serjimarî çêbiva û li gor wê ew ê referandûm çêbiva di 2007 de. Mixabin eva em dibînin yanî 15 sal e ev bi cî nehat. Ê di vêya de em nikaribin bes Amerîka û Brîtanya sûcdar e an Îran û Tirkiye dest avîtine sûcdar e an Ereb bi xwe de Baxda sûcdar e. Wala Kurd jî di vir de Kurda jî demekî di vî 15 salî de heta referandûmê em bihesibînin yanî 10 sal derbas bû 2017 de. Yanî ew 10 salê derbasbûyî jî Kurda jî mesele demekî di wê germayê û di wê cidiyetê de pir zêde neanîn ew ê. Yanî ne îşê ê Baxda û ew ê tenê ye. Kêmaya Kurda jî tê de ye. Ji îro pê bellî ye yan Kurd yekgirtî bin dê ew şikest û ew zerara piştî dagirkirina Kerkûkê û mintiqeyên madda 140 ya di 16 cotmeha 2017 de ew karesat û ew zerarê gihîştî Kurda Kurd dikarin telafî bikin. Heger yekgirtî bin, şert jî hindek di lehê Kurda de ye. Şerê Rûsya Ukrayna jî hinek avantaj dide Kurda di mesela petrol û gaza tebîî û tiştên din jî de. Ji bo wê yani tiştê em ê temenî bikin ev e. Wekî din jî tişkî em li wê derê bikin tune ye. Bes em dikarin piştgirî bikin û em bibêjin divê kes bi şerê çekdarî bi, bi siyasetê xelet bi, zerarê negînin wê derê. Wê derê ji bo Kurda giş destkeftiyeke em wê derê biparêzin. Belê gelekî spas. Em ji vir derbazî Rojavayê Kurdistanê dibin. Cenabê we jî baş dizane ji bîstê meha Mijdarê ku Tirkiye bi êdî êdî bi teyarên şer êrîşê Rojavayê Kurdistanê kir, heta Koban û heta nêzîkê Qamîşlo û der û dorê din bi teyarên xwe bombardûman kir û heta niha jî hê bi awakî din belkî ew qasa zêde teyare ranebin jî bi drona û bi top û bi tank û bi aliyê din dîsa şerê wê derê dikin û dibêjin wek sê sal berê gotibûn niha jî dibêjin, dibêjin em ê 30 kîlometre derbas bin ji aliyê nav ve û nêzîkê 500-600 kîlometre jî dirêjahî em ê zonekî 30 kîlometreyî çêbikin. Wa dixuyê ku Amerîka û Rûsya ji bo ku teyarê wan ji bo carekî be, du car be, sê car be zone ewkekî glopekî hêşîn nîşan kirine ku kesk nîşan kirine ku ewana karîn derbas bin eger na ewkê Rojavayê Kurd ezmanê Rojavayê Kurdistanê ewkê wî di destê Rûsya de ye eger Rûsya negota herê dê Tirkiye çawa biçe wê tê bîra me ku Tirkiye bi şaşî be jî li teyarekî Rûsî xist çi hate serê Tirka me dît. Îca heta niha tu kesekî ji bo wî tiştekî negotiye ka çima yani ew dewletên ku niha li wê zilhêz xwe yê so gotinin kes negotiye Tirka we çima teyare rakir ya jî çima wiha bû. Lê anha Tirkiye dixwaze dîsa 30 kîlometreyî derbas be. Tê gotin ku ew dewletana anha Amerîka û Rûsya zaf cidî nebe jî rê nadin, dibêjin em naxwazin, dê li wê şer zêde be, dê têkoşîna me li hember IŞIDê xirab be, dê IŞID carek din rabe. Yanî sebeb wî nîşan dikin. Helbet behsa Kurda nakin li wê, ka çima behsa Sûriya jî nakin. Dibêjin IŞID heye, ji bo wî em naxwazin ku hûn werine wê. Eger na ku bêjin li wê dewletekî Sûriyê heye û di wê de dîsa di wî zonî de Kurd hene, ji bo wî em naxwazin ew tiştekî ku nav yekitiya mileta de wek qanûn wek ew heye ewî nabêjin lê mesela dinê dibêjin cenabê te çi dibêje yanî Tirkiye bi van ewkê xwe dê bikaribe biçe nav sînorê derbas bike biçe 30 kîlometre wî ya lê ya jî heta ku biçe heta ku çi heta Kobanî û nizanim çi cenabê te çi dibêje ji bo vê? Niha bi navê dewleta Sûrî tu dewlet nemayî li holtê divê em ew lê wê bibînin. Yanî îro rejîma Esadî bi xêra Îranê û Hizbulaha Lubnanê û xêra Rûsya bi vî hawî li ser piya maye. Heger tu van dewletna ji pişta Esadî vekişîne bi navê desthilatî û dewlet û yekitiya Sûriyê û ew ê tiştek li holê tune ye. Em vê rastiyê bibînin. Ji aliyê din ve jî yanî dewleta Tirkiyê bi serê xwe bes bi serê xwe û bi însiyatîfa xwe nikare her li Sûrî cîkî dagir bike an êrîşên vî hawî berfirehî bike. Bi xêra û bi îzna Rûsya Efrîn dagir kir, bi îzna Amerîkayê jî Girê Spî û Serêkanî Tirkiyeyê dagir kiriye û ev êrîşên hewayî û yên fuzeya ê vê dawiyê jî dîsa bi rêdana Rûsya û heta alîkî rêdana Amerîkayê jî. Vana gişa divê em bibînin, yanî dewletên cîhanê li gor berjewendiyê xwe dikarin her yekî çend alternatîf di bêrîka wan de ye. Lê tiştekî ku diyar e çi em dibînin heta heta dikarin wek ji aliyê bejayî jî ve yanî tişkî pir bi sinûr bi hidûd yanî kêm bi hawayekî yanî ji bo ku Tirkiye bikaribe wek dilê xwe rehet bike di alîkî de karin piçekî rê bidinê ne bi wê mena ku her cîkî dagir bikû li wê derê bimîn û yanî dikarin hindek tişta di çavê xwe jêr bigirin. Tu hûn zanin mesela hilbijartinê jî di rojeva Tirkiyê de yî û AK Partî Erdogan jê re gelek muhîm e, dixwaze ji bo hilbijartinê û ji bo ewa navxweyî jî di vê bi kar bîne. Ew vê manê û Tirkiye jêr firset çêbûye. Şerê Rûsya û Ukraynayê Problema ku endamtiya Swêd û Fînlandiyayê û nakokiyên Rûsya-Amerîkayê li herêmê, nakokiyên NATO û Rûsyayê vana giş ji Tirkiyê re bûye wek firsendekê ji xwe re bi kar tîne, feydê jê digire. Lê ez ne di wê qenaetê de me ku çi Rûsya, çi Amerîka û çi rejîma Esad bi xwe û Îran jî dê rê nedin ku bi kûrahiya 30 kîlometrî li ser axa Rojavayê Kurdistanê Tirkiye rabe li wê derê herêmek tampon ava bike. Ez ne di wê qenaetê de bim. Ew ê îzinê nedinê. Eva ne di berjewendiyê wa dewlet naden jî ku Tirkiye qusana xurt bikin li wir û ew bikin. Niha çavê xwe ji tiştnar digirin. Û berjewendiyê belkî heta radeyekê berjewendiyê rejîma Esad jî tê de ye ku bi vî hawî alîkî de Tirkiye li wê derê li YPG û PYD wan dixe, wan zeîf dike, wan dajo himêza Esadî, destê Esad xurttir dibe. Ji alîkî ve ev rewşa ku li Rojavayê Kurdistanê heyî fîîlî demografiya wê derê gelek gelek têk daye û ew kemera erebî a ku dema Beşar Esadî Hafiz Esadî ku ew kirbûn di wê demê ew plana fîîlî hema hema gelek ciya de bi cî hatiye çêbûye. Yanî evana gişî mere bide ber çavê xwe Rejîma Esadî heta radeyekê dê bixwaze ku çiqas li wê derê PYD û YPG û hêzê di jî zêdetir mecbûrî wan bibin, ew ê ji wan jî re baş bibin. Lê ji aliyê di ve jî pirsgirêka esasî çi ye? Ji 2014 di mutabaqa Duhokê bi cî nehat û niha jî Rêveberiya Xweser û PYD û YPG wê bi cî nayênin. Heger ji 2014 heta îro ew cî hatiba, heşt sala di îdareyek hevbeş eskerî, siyasî, aborî, dîplomasî hatiba avakirin dê rewşa Rojavayê Kurdistanê gelek gelek ferqtir ba. Lê mixabin bi siyasetên xelet ev bi cî nehat. Esad jî nedixwest ev mutabaqata Duhokê bi cî bibe, Îranê jî nedixwest, Tirkiye jî nedixwest û PKK jî di vê derê rê li ber girt. û tesîr li Rojavayê Kurdistanê kir, mixabin rewş hatî vê astê. Lê ez karim bêjim qenaeta min hema ev mesela Sûriye û Rojavayê Kurdistanê û ewana hema zû zû hal nabe. Dewletê mezin jî dê nexwazin zû li wê derê mesele hal bibe. Çiqas tevlihev bi şêlû bi ji bo dewletê mezin û planê wan jî ê dûr û dirêj Carna ev rê xweştir dike ev rewşa heyî. Dewleta Tirkiyê ji alîkî pir zelalî dibêjin divê em nehêlin vê derê Kurd tu statuyekê bi dest bixin. Lê mesele ne ev tenê ye, dixwazin di pêşeroja dewleta Sûrî jî di xwedî gotin bin û di avakirina pêşeroja Sûriyê jî di aliyê aborî û ewê jî di xwedî gotin bin. Yanî dewleta Tirkiyê ne hema îşê rojane hesabê xwe dike. Ji bo wê jî bi vî hawî meselê asê dike. Sibê du ro piçek normalîzasyon çêbivê, Kurd du sê mafên ziman û kulturî jî bistînin, lê ev mesela Kurd li Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê hel nabe. Heger hevalbendên dewleta Tirkiyê li wê derê xurt bin û di îqtîdarê de ew jî hebin, ew ê her rê li ber bigirin ku Kurd li wê derê mafên xwe yên neteweyî, kolektîf, statû bi dest bixin. Tirkiye hesabê wê jî dike, hesabê dûr û dirêj dike û xwezî me wek Kurda jî me karîba hesabê xwe hema hema nêviyê van dewletên ku bi vî hawî siyaseta dimeşînin, me jî karîba wek wan bikira. Dewleta Tirkiye û dewleta Îranê wek dibêje Kurdistan her der dane ber niga. Ne Kurdistana Îranê mayî, ne yan ne Rojhilat mayî, ne Başûr mayî, ne Bakur mayî ji bo Îranê. Mudaxaleyê her derê dike û mudaxaleyê Rojava jî dike û Tirkiye jî. Mudaxale Îranê dike, Rojava dike, Rojhilat Başûr dike, Bakur dike. Yanî fiîlî wan Kurdistan kirî yek lê em wek Kurd mixabin di hişmendiya xwe de, siyaseta xwe de, di helwestê xwe de me Kurdistan hîna em negihîştin wê astê. Wek ku dewletên dagirker ew bûn em negihîştin wê astê. Dunyî tarîxa Kurda di cara yek ewilê ku di vê astê de qedera her çar perça têkelî hev bûyî, tesîrê li hev dike û siyaseta perçeyekî bi xweşî û nexweşiyê xwe tesîrê li aliyê dî dike. Divê em jî bi aqilekî berfirehtir binerin ne ku vê maneyê ku em herin yanî mudaxeleyî perçeyê dî bikin û em bibin em lûra jî bibin kelem li ji ber nigên perçeyê dî an em hel û rêxistinê xwe çêbikin. Na, divê stratejiyek netewî, eqlekî netewî hebe ku Li kê derê gavek baş hebe ji bo Kurdan piştgiriya wê bikin û em zerarê nedin wir. Bi vê fikrê, bi vê aqilmendiyê divê Kurd tevbigerin. Tirkiye û Îran di vî warî de xweş tevdigerin. Divê em nehêlin Kurd li tu derê dinyê tişkî bi dest bixin. Lê em Kurd jî çi ji destê me tê ku ê heyî jî ji bo ku pêş de nekevin, mixabin em Di wî warî siyasetek ji aqilmendî û hişmendiya neteweyî dûr em dimeşînin. Bakurê Kurdistanê jî em dibînin yanî bi milyona Kurd bi dilsozî, bi kurdewarî tevdigerin li gel hemû şikestên heyî. Mesela xendeka piştî wê meseleyê darba eskerî şikesta wê û rewşa awarte û vê siyaseta dijeyetê Kurda li ser Kurda şikestek pir mezin bi aboriyê xwestin xelkê bişkînin û terbiye bikin. Teva wê jî hûn dibînin rapirsînê heyî gişt dibêjin ku 25 milyona zêdetir Kurdên li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê sedî nodê wan dibêjin gerek nasnameya Kurdî û ziman perwerda zimanê Kurdî bikeve destûrê. Ev gelek muhîm e. Ev hêviyek mezin didime xelkê me esasê xwe neşkestiyê di dilê xwe di netewî lê bi siyasetên xelet rêxistinbûna wê û hêviyê wê hatî şikandin, a di vir jî de divê em ji nû ve bikaribin rêyekê ji bo geşkirin û germkirina va hêvîna û vê baweriyê em ji xelkê xwe re vekin. Belê. Belê em dizanin ku bîstê mehê û pêşî de jî teyarên Tirkiyê li Başûrê Kurdistanê jî dabûn lê di heman wextî de li her du aliya dan hem li Rojava dan hem li Başûr dan û hê jî ê Başûr hê jî dewam dike. Eva jî dîsa em dikarin bêjin ji alîkî ve dewleta dagirker ku hedefek wî heye dixwaze wî hedefî bigihîje wî hedefê. Ême jî mixabin hinek alî dikarin bibin sebebê wan tişta ku ku Tirkiye û derên din dikaribin êrîşê perçê din jî bikin. Em wî jî bêjin û bêjin di dawiyê de gotinê eger pirs hebin bira hevalê me pirsa bîn eger ne ez ê gotinê wê dawiyê bigirim. Na pirs tune baş e baş e xirab ez nizanim yanî ku ez ez ê bipirsiyama lê va kes nepirsiye. Birêz Mistefa Özçelik gelek spas û em dixwazin eger hebin cîkî ku em ji serva me baz daye û me behs nekiriye cenabê te bila behsa wan tişta bike û gotinê xwe dawiyê jî kerem ke. Belê. Deng tune. Belê. Bi taybetî ji bo Bakurê Kurdistanê û rewşa ku em tê de divê em îro li ser wê konsantre bibin aliyên neteweyî siyasî yê Bakurê Kurdistanê. Divê heger li Bakur em bikaribin li gor ev bedelên ku hatin dayîn gelê me bedelê mezin danin li gor van bedelna em bikaribin bi hişmendiyek neteweyî û bi hişmendiyek ku maqûl ku îro em karibin xelkê xwe bi rêxistin bikin em bikaribin tev bigerin ez bawer dikim dê rewş bê guhertin û ji bo wê jî Bê ku em di nava aliya aliyên siyasî û û di potansiyela Kurda de dijayetî û dijminatî û tundî û êrîş û çêr û tiştê wa ev ev kultura divê em dînin alîkî. Em em nikaribin tişkî jî bikin em dijminatiya hevdu nekin. Lê li Bakurê Kurdistanê 100% navendek, adresek, platformek stratejîk, mayînde ya Kurdistanî lazim e, neteweyî demokratîk lazim e û divê ji bo wê jî em gavekê bavîjin. Helbette gava ewil dê bibe destpêkek û li gel wê jî em bikaribin rastî jî ev ê ku li Bakurê Kurdistanê wek hevin, nêzî hevin, em careke dî em li xwe vegerin, heyf e em vê potansiyela xwe bela vela nekin, em vê potansiyela xwe bi vî hawî nexin patînajê û nehelînin. Rewşa me gişa li ber çavayê fikr û siyaset û daxwaza miletê me û rastiya welêt wê dixwaze ku em nav ê wek hev em nav yek partiyê di cî bistînin. Di vir de careke dî ez bangî aliyên peywendîdar dikim, çi aliyên siyasî çi kesayeta em di vî warî de hîn bi ew tev bigerin û em xwe wek pakî jî û damezranêrên pakê, dor û bera pakê jî em li partiya xwe xwedî derkevin. Me tişkî rast dayî ber xwe, ev tiştên rast heger çi ji kêmayê me be, çi tiştên ji derveyî me be bi cî nehatibe, lê em tişkî xerab nakin. Em ji bo miletê xwe, ji bo doza xwe, ji bo xwe, ji bo pêşeroja xwe em xebata xwe dikin û ev tişkî bi serbilindî ye. Vêya jî em gerek xurttir bikin, gerek em pêşdetir bibin. Hemû endam û rêvebir û dost û piştgir û alîgir û hevalbendên pakê di vî warî de divê careke dî wek ku me di konferansa xwe yî panzdeh şanzdeh cotmehê jî digotiye, ji nû ve ji bo hemû pakiyan jî divê em rûpeleke nû ji hevdu re vekin û ev rûpela ez bawer dikim ku çiqas xweş û germ û zindî bibe dê tesîrê li ew ê wek me difikirin jî bike ku em bikaribin rêyekê ji miletê xwe re vekin û ez careke dî spasiya Çarpel Medyayê dikim xebatkarê wan, spasiya cenabê te dikim Kek Mîrza û spasiya hemû temaşevanê me dikim ku heta niha li me temaşe kirine, guhdar kirine. Belê ez bawer dikim pirsekî hebûye hevalên rejiyê bîr kirine ya jî ji ber çavê wan ê Baran Hemze eger bikaribin wê bînin ekranê kerema xwe dikarî ji Kekê Mistefa pirs bikî alîkariya perçê din dê çawa bibe li bakurê welatê me yek xwepêşandanekî bo piştgiriya Rojhilatê Kurdistanê çênebû ev paradîs nîne. Belê. Belê li Bakurê Kurdistanê pak, PSK û TDK Tevger ew çêkirinê yanî çalakiyek çêkirinê piştî wê ji pênsidî zêdetir siyasetmedar û rewşenbîrên Kurda dîsa li Diyarbekir çalakiyek danîn. Lê mixabin, mixabin bi xwe ev wêneyê ku ji bo piştgiriya Rojhilatê Kurdistanê ji bo Rojava jî derbas dibe, ji bo Başûrê Kurdistanê jî derbas dibe, ji bo Bakur jî derbas dibe. Şikestek mezin heye. Îro potansiyela herî berfireh ku Kurd xistine bin ewa xwe tesîr û kontrola xwe HDP yê, HDP jî bi hişmendiyê xelet tev digerû û bi sedhezaran însana ji bo piştgiriya Rojhilatê Kurdistanê nexistin tevgerekê. Em partiyên Kurdistanî li vir jî divê em rastiya xwe bivînin. Yanî em ji civata xwe, ji xelkê xwe, ji gênca, ji potansiyela jina, ji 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 gelê Kurdistanê peywendiyê me gelek zeîf in. Îde ji bo wê Ji alîkî ve divê em hêza xwe bikin yek, ê wek hev, em bibin yek û em xurttir bin nava xelkê xwe de, em baweriyê bidin xelkê xwe, bidin gênca nifşê nû bi rêbazên nû. Yanî heger heta îro em bêjin wek pak yan partiyên dî nikarîbûn gênca himbêz bikin, gênca bînin nava xwe, dê bi vir de problemek heye. Me bi xwe wek pak rê li kesî negirtiye. Lê dê kêmayek me jî heye ku em negihîştinin gênca, divê em ji nû ve bifikirin giş. Ji bo wê, ji bo wê li roj yanî ji bo ji bo ku piştgiriya referandûma serxwebûnê jî li Bakurê Kurdistanê me xebatek gelek baş kir lê xwepêşandanên girseyî nehatin kirin. Ew mesela şikesta di xendeka de li dewleta Tirkiyê li miletê Kurd xist ku pkk jî rê jêr xweş kiribû, ew projak dûr û dirêj bû. Dewleta Tirkiyê piştî 2015 meha Temûzê de lê hay bû ku li Bakurê Kurdistanê bi milyonan Kurd hişyar dibin, Rojava riya destkeftina çêdibe, li Başûrê Kurdistanê federalî êdî bi cî nabe riya serxwebûnê vedibe. Ji bo wê jî xeteriyak mezin dewleta Tirkiyê li xwe dî, stratejiya xwe guhert ku siyaseta dijayetî. Ya Kurda li her çar perçeyê Kurdistanê û ji bo wê jî rabû şer dest pê kirê, pkk rê jêr xweş kir û Kurd hêviya Kurda şikandin û destkeftiyên Kurda têk birin. Vana giş projeyek dewleta Tirkiyeyê bû û heta radeyekê gihîşt awa xwe lê eva em dibînin miletê Kurd di dilê xwe de kurdewariya xwe zindî dike. Divê em ji cîkî dest pê bikinê. 30-40 sal e em li di sehê di nav xelkê xwe de bi vî hawî em ew têkilî û ew ewê xwe tevnê xwe me me gelek zeîf bûye. Divê em ji vêya ji nû ve lê bifikirin. Em hemû li ser vê derê berpirsyar in. Ev ne îşê partiyên Kurdistanî tenê ne. Ez serokê Partiya Azadiya Kurdistanê 8 sal e em dixebitin ji bo ji bo ev ev xebata miletê xwe fedekariyek mezin jî dikin. Em têrê nakin wê gavê divê em giş li ser bifikirin. Yani ev ne ku partiyên Kurdistanî tenê di vir de kêmayê wan henin. Her kadroyekî Kurdistanî, her kesayetekî Kurdistanî, her grûbek, her dezgehek jî kêmayê xwe henin. Bi deh hezaran însan ji dervî partiyên Kurdistanî nin lê bes rexna dikin. Divê ew jî li xwe vegerin. Em giş carekê li xwe vegerin û em ji nû ve bibêjin êdî bes e rûpeleke nû em ji xwe re, ji hevdu re, ji miletê xwe re vekin. Belê, em jî carek din spasê cenabê te dikin kek Mistefa Özçelik ku ewa çend car e tu beşdarê bernameyê me dibî û cara ha jî dîsa beşdar bûyî. Ewa saet û nîvî zêdetir e. Em bi hev re ne û bîr û rayê te jî em spasê ya bîr û rayê te dikin ku bi temaşevanê me re te parva kiriye û spasê temaşevanê me jî dikin ku heta niha va saet û nîvekî ye bi me re ne, bi têbiniyê xwe, bi pirsên xwe û bi sebra xwe em spasê wan dikin. Spasê hevalê me yê di rejiyê de ku li pişt ew jî karê me dikin, em spasê wan jî dikin û heta bernamekî din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Çarpel Medya heftê sê car rojevên rojê wek nûçe tîne ekrana ji wana jî kêm nemînin bi xatirê we û bimînin di xweşiyê de. Spas, serkeftin, şev baş.